Ez ê vê rewşê zêdetir gel birêz Mihemed Amir Dêrşewî, şirovekarê siyasî ku dê ji Duhokê payekî rasta xwe dê digel me de bite ez ê behs kim. Birêz Mihemed gelek spas ku hîn digel min dane. Axaftineke di nêvbera Wezîrê Bergiriyê Îsraîlê û Wezîrê Bergiriyê Emrîkayê de ez dubare bû te behs kim bizanim ka dê çi şiroveyeka te hebit. Gotiye heta du mahîkê li ser operasyon û hêrişên xwe berdewam bin li ser Îranê û Rojhilata Kurdistanê. Tu bijî mebesta wana du mahî kengî bit yanî mebesta wana çi ye ji vê axiftinê? Civan giyan fermo silavêt min bo te û bo bînerêt Kurdistan 24. Dom te bêje wekî yanî evê şerî dema dest pê kir şerekê sinordar bî. Îhtîmala Amerîka û Îsraîl tenê bîne û Îran li rexê wî tirê. Deng li min vedigere bi xêra dey bavê te eger ez deng li guhê min qet'e kiriba. Baş. Tenanet yanî neraziyet ji destpêkirina vê şerê di nav Amerîka bi xwe de jî hebîne û li ser wî esasî jî Trumpî biryara vî şerî nebir Kongresî. Dewletên Ewropî dijî vî şerî bîne, dewletên menteqê tirsa şer bibitin, tenanet yê wekî me jî tirsan. Ji ber çi? Me digot badê encamê tê bin çi? Îhtîmale şer berfireh bibitin. Îhtîmale cihêt aborî yêt wizê yêt dinyayê hemiyê vê menteqa henê. Rêk û rêbarê dikevin vê vê menteqê. Eger bibit şer dê ziyan v dinyayê hemiyê keve, dê berjewendiyê dewleta hemiya kevitin. Ev sebebî henê bîmayê hindê piraniya dewletê dinyayê, şirovekarê dinyayê, aştîxwazê dinyayê gel cara şerî nebîn. Belê hema şerî dest pê kir, her zî ew tiştê cihê metirsiyê hema ew qewtî. Cih de moşek çûn Urdunê. Baş Berêz Mihemed, gel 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 evan axiftinan ez amaje bi taybetî jî bi nûçeyeke lezgîn bikim, taybetî jî daxuyaniyeke dan axaz girêdayî vê rewşê ku evî şerî û van operasyonên her du aliyan ku zêde karîgerî li ser enerjiyê kirîne ku dan axaz êmaje pê yekê dikit bi hemahengî gel hikûmetê êdî wana ji 28 tî heyvê û heta nûke berhemînana Neftê rawestandiye bo rêgirî kirinê li her hêrişekê yan jî li her metirsiyekê ku li ser Kormorê hebit, weke amajeyek bo wê yekê êdî navçe ku dê ya parastî bit beramberî wan hêrişên ku berdewam têne kirin li beramberî wan welatan ku berhemhênerên neftê jî ne ku heta keştiyên neftê jî hatine armanckirin lê weke amajeyek ku dana xas êmaje pê yekê dike weke hevkarî û hemahengiyek dike gel hikûmetê ewana ji 28 î heyvê were bi taybetî jî li kêlgeha Kormor berhemanîna neftê rawestandiye. Berêz Mihemed daxwaza lêborînê ve dîsa jî li ser babetê xwe em berdewam kîn. Taybetî jî çi êmajeyên hêviyekê hene şer rawestit nava van aloziyan de? Belê, berê xwe dê çi vagiya, min diviya ez çi peyamê rawestînim. Ev ê ku bi dijî şerî bîn, çi li Ewropa, çi li nav Amerîka bi xwe, çi li deverê, hemî ji çi tirsan? Ji encamê di vî şerî tirsan. Ne ku welê bêtin rêk û rêbarê deryayî bên girtinê, ne ku welê bêtin sefaret û pêgehên navdewletî li vê deverê bên hingavtin, ne ku welê bêt, ne ku welê bêt. Her zî ev ne ku welê bêta ku hemî ji vî şerî tirsan, her zî qewmî, her zî ka mûşekif Hevlêrê ketin, dron rabîn ser Hevlêrê, her zî ka Kuwêt ket ber, Behrên ket ber, Qetar ket ber, Siûd, tenanet Uman jî. Te zanî Uman êkê ji wan dewleta bî, eva nav wekî dibêjin berevanî dikir ku her du layena bigihîne têkûd û her zî ka Uman jî ket ber. Wate ew metirsiya henê, eva dinya jê tirsa nebit bila şer peyda nebit, ev bi xwe qewimî. Divêt ev şere bêt rawestandinê. Wate divêt dumahîkek bo hindê hebit di rêgiriya hatinoçûnê û gemiya bikît nav deryayê de. Divêt bêt dumahî. Rûsya û Sînê berî dewletên Ewropî nûke divêt dumahîkek bo vê bo vî şûlî bê deynadinê. Wê bî şer jî gote dumahîk êkê ji her du re her du encaman e. An divêt Emrîka birevit ji menteqê, vê deverê nemînitin. Ev dewletên Xelîcî ev ê hatên bombekirinê, ev ê hatên lêdanê divêt hemî serê xwe şor kin bo êk layenê. Te zanî? Yan jî cara dîtirê ew e ev moşekê radbin çin van dewleta. Te zanî? Ev keştî û çekê ku rêk û rêbarê cîhanî digiritin, an divêt ew nemînitin, an divêt ev dinya henê hemî serê xwe şor bikitin û bêjitin helgirê vî Bes berez Mihemed vîca babetekî dî hestiyar heye, bi taybetî jî bo Komara Îslamî ya Îranê, ew jî babetê eqaîdiyan jî yê mezhebî ye. Nûke şer li aliyê Îsraîl û Amerîkayê ve nehêştina êdî şiyanên serbazî yên moşekî heta berhemînana çekê etomî ye. Lê bo Îranê bi rastî jî şer şerekê serbazî ye yan ew nûke şerekê eqaîdî dikir ji bo ku Komara Îslamî ya Îranê weke teşeyû di nava navçeyê de bimîne. Dizanî kekê ji van ka tu xwedê li vê dirê piçekê derfetê bide min. Da bi te bêjim esasê eva nakokî an eva dubûçûnî eva dibêjinê çep û rast yan miyarew û mihafizekarê li Îranê Ji çi dest pê kir? Ji du komelê li Qumê dest pê kir. Camîe yan jî komela ruhaniyet mubariz û cemîya ruhaniyet mubariz. Koka nakokiya wan a li ser çi bî? Ser ve ser ve wê li ser xelkê bî. Berjewendiya xelkê, xelk westa, xelk tê kuştinê. Bes di nava wê de û bi wê ve jî girêdan peywendiyê Îranê yê di navdewletî çunke kartakirinê kesa dikin. Wezîrê Derve yê Rûsyê got, Ev şer bi mebesta têkdana peywendiyên welatên Kendavî û yên Erebî digel Komara Îslamî ya Îranê de hebû. Lê pisyar ew e va yanê bi rastî ma peywendî baş bîne ji bo ku Îran û yanê Amerîka û Rûsya yanê Amerîka û Îsraîl hewl bidin peywendiya têk bidin. Hani dizanî çawa peywendî bi çi corê hebit baş bin ya baş nebin ew sihbetek e. Sihbeta diyê aya van dewleta bi xwe şerek li devera xwe diviya an ne. Hesaba min de van dewleta ev şerê henê li devera xwe nediviya. Bes ev e dewlet in. Berjewendiyê heyn. Berjewendiyê vî serdemî jî Sinûr birin. Wate kompanyaya dê çet welatek dîtirê, banka dê li vî welatî jî. Eger tu berê xwe bidî Herêma Kurdistanê, wan berê xwe bidî Iraqê dê berê xwe bidî kompanyayê biyaniyê lê heyn. Konsulyeyê lê heyn. Bijim te bankê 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 lê heyn. Esas ev e bî vana şer nebî bes her zîka heqîqet. Berfirehbîna şerî ku tu pêgehêt berjewendiyêt navdewletî di nav xaka welatê min de bi hingê vî gotineka dîtirê eva ku tu moşeka û balefira û drona rakî ser Kuwêtê ser Qeterê ê baş e pa Uman manê Uman dostê Cumhuriya Îslamî bî xwe yanî Amerîka û Îsraîl min nek vê dest berevaniyê ji Amerîka û Îsraîlê bikim li vê dirê kak Ciwan ewana berjewendiyê xwe hebîn siyaseta xwe hebî siyaseta wan û siyaseta Cumhuriya Îslamî ser sê çar xaleka ser çar xalekê destnîşankirî Jêk nedigirt, bes ev ê dinya dîtinê nediviya ev şerê henê çêbit. Diviyan her du layen hem Cumhuriya Îslamî û hem jî Amerîka û Îsraîl jî li wê dirê bigehin tifaqekê ser van her çar xalê tenê bê ku bibit şer. Bes dema heqîqet Cumhuriya Îslamî ew leze kir em min nediviya heqet ez wî hokarê bo te şerh kim ka carê ev guherîna di nav xwe ya Cumhuriya Îslamî de çawa bî mayê biryarêt Ne, ne, ne biryarêt saziya wekû biryarêt kesa bin, eva hinê kartêkirin berfirehbîna şerî kir. Ya xwe mesela ma kerem ke bere xwe bide Hevlêrê. Manê kesekî wekî Hevlêrê hewl nedaye Cumhuriya Îslamî razî bikete. Te zanî Serokê Herêma Kurdistanê herû peywendiyê twîne, bavêjin hewldanê twîne bo ku vê vê parçê vî miletî Şera û lêkdanê parêzitin manê Serokê Herêma Kurdistanê wê peywendiyê digel Cumhuriya Îslamî diketin. Yanî evê layên dîtirê Rojhelatê Kurdistanê Kurd in, xwişk û birayên me ne. Fişar îna ser wan a ji hidûdê Îranê dîr ê xistin da ku. Baş e. Girêdayî guherîna rejîmê yan jî desthilatê ku Komara Îslamî ya Îranê xelk çunkî daxwaziya Donald Trump roja ewilî û heta duyî jî ser xelkî ew bûye êdî me divê desthilat destê xelkî de bit. Xelk bila rabin taybetî jî dijî rejîmê şerekî bikin. Bi rastî jî xelkî Komareke Îslamî ya Şîe divêt yan jî xelkî êdî welatek divêt yê demokrat bit. Hemî kesek xwe tê de bibînit, ne hizr yan jî şîeyatî li ser wana bête sepandin. Çikî ya giring ev e. Ji wan giyan, yanî xalekê ez pititir ser rawestim îhtîmale ji gelek van biraderêt me yê dîtirêt akademî şirovekar jî. Ew jî şêwê hikûmraniya Qumê Tehranê bi xwe heta nûke her çawa bidin ji ber ku di wextê xwe de Ayatollah Xumeynî şiya referan wekî bêjin îslahiya û rastrewa di bin êk çadirê ve bigehîne di êk û du Cumhuriya Îslamî bî cumhuriya dewleta muesesata ya saziya. Min bi xwe çend caran li vê dirê babetê bûwe şirove kirîm gotî ne çunke Cumhuriya Îslamî saziyê xwe yê seqamgîrê hey ji ber hindê ev şûle dê hûlê yê tenê. Eva ev nûke em nûke dibînîn heqîqet li Cumhuriya Îslamî pitirtir weko Con Tirka têt berçav. Wate te muesesatêt heyn, te saziyêt heyn. Ha wekî tu Tirka tu wextê xwe de hilbijartin te yêt heyn, parleman te yêt heyn. Bes kî hukmê dikitin? Komeka eskerî. Komeka eskerî ew biryara esasî didin. Vê qonaxê de nûke li Cumhuriya Îslamî heqîqet vê dumahiyê berev hindê ve çû و pitirtir gel hingavtina Ayetullah Xamenaî ev cûn Îran an jî ev mecmûa pitirtir bi supahê pasdaran ve û komeka mehdûd ya ya sinûrdarkiriya mela weko zêde behsa Mujtebayî tê dikirinê Hicetê Îslam nûke divên Cumhuriya Îslamî hez dikim pitirtir bêjinê Ayetullah Bes xwe rebenê yanî heft bilfiil hêj ders negotine negeşte merteba îctîhadê. Eva hinê welê kir carê hema bi xwe li Îranê bi xwe hemî kes xwe di nav vê cumhuriya hinê de nebînitin. Çunke hukm bî hukmê mecmueyeka pitirtir Pasdar ve girêdayî tabiî digel pasdara jî besîc û saziyê dîtirê yê êminayiyê weko îtîlaatê û ev dezgahê êmniyê ev ê rast ew xwe pasdara ve girêdayîn. Ev e bî sebebê hindê carê di nava Îranê bi xwe de hemî kes xwe nebînitin beşek ji vê cima hemî kesê Babê jî xwe bigire ji seranê wan ha melayê mezin. Vêca tu çi bigihî wê dirê heta ku tu berfirehtir wekû şîe berê xwe bidiyê yan jî wekû bisilman. Yanî dizanî wîlayet feqî prensîpê wîlayet feqî ne şiya xwe di nav şîa de cîgir bikitin. Necef Manê ew jî şîe ne mane we ye. Aya ma Necefiya yan jî hewza Necef û û babêjîn evî teyarê şîêt Îraqiya yê Necef ku berfireh rast ez behsa Necef dikim bes ev e wekî dibêje nav hemî welatê bisilmanê şîeyê tê de hay. Erê ma hemiya qom û û û xetê wîlayet feqîh qebûl e? Nexêr. Wextê di nav Îranê bi xwe de neyêt qebûlkirinê. Wextê di nav şîa bi xwe de jî weko tenha mercehê şîa neyêt qebûlkirinê. Ê di nav bisilmana hemiya de hêdî jî ku me meselê Yanê bi rastî jî şer gelek şî aloztir e heta nava meydana şerî jî de tête dîtin ku digel wî jî de dema yanê ayîn yan jî mezheb û teşeyû tê de bi şer gelek berfirehtir e. Înca bizanîn ka du mehekê xêr, bizanîn dê ev şera berevkî ve biçit welatên navçeyê dê berevkî ji axarekî ve bin. Berêz Mihemed Amir Dêrşewî şirovekarê siyasî hîn ji Duhokê pawekê rasta xwe digel me de bûn. Gelek spas bû ew daxwaza lêborînê jî dikîn gelek mehên digel xwe hêlan çinkî aliyên cuda cuda daxuyanî cuda cuda hebîne.